Tamam. Gî miro xwarinê tehm bike, biceribîne berî ku nebeli'îne. Kî nekeve zikî de bes ema ziman tehm bike. Şêrbûna wê an şor e. Belê. Na naşke, rojî naşke. Belê. Û li ser wexta ku mirov ji xew dirabe bêhna devê yekî jî gelekî xerab e. Wextî ku yek diranê xwe bişoyê bi firçe û mecûnê ew mecûna hanakê kî nekeve qirkayekî de ew çawa ye? Rojî naşkîne. Dam dam nebeli'and nexwarî rojî naşkîne. Belê. Ku meselen gî em di rojiyê de em fitar bibim û piştî ez bê tamam adî ye ez ê piştî rojiyê ez ê rojî bigirim. Yanî di meha xêrê de ez rojî negirim. Qasdî te heger insan yanî qasden rojî xwe bişkîne? Rast e qesaden rojiya xwe bişkîne û bêje de tamam ez ê dûv re rojî bigirim piştî Remezanê. Taban gotinê ulema du gotinan hene. Yek ji wan dibêjin lazim qedayê xwe bîne û pirtirî ulema cumhur ulema icma kirine eno kesî rojê de Remezan de rojî xwe emden qasden rojî xwe bişkîne piştî rojê tine ne dikare kefara bide û ne dikare rojî xwe jî bigire çimkî ew îbadet e li rojê ge tene ye. Yanî bes muhîm Remezan de. Fe îstî wî de dimîne emanetek ji wî re dimîne heta rojê qiyametê. Fe dikaribe çiqas dikaribe tewbe bike û sedeqa berwesîte bide ema rojê neye girtin heger emden qasden rojê xwe şikand fe rojê berwe neye girtin. Kerem ke. Rast e spas. Li ser meselen gelek xortê me paşama jî di va telefona de li va eflamê kedî dimeyzînin li adeta sirriye cema heye. Kî ew adeta hanakê bes çê bike di nava şevê de hel rojiya wî jî qebîr bê? Ewna guneheke bi rastî guneheke gelek mezin e adetî sirrî guneheke gelekî mezin e û gelekî zarar e ji bo laş û canê te û mêjê te re jî bi rastî. Heger li rojê de be bi ro be ro de be û ade sirriyê bike qasden rojê wî dişke û lazim piştî rojê we roje bîne. Baş e heger wayê meqsedê te belê rojê wî dişke û lazim we roje bîne. Belê. Tamam. Gî miro xwarinê tehm bike, biceribîne berî ku nebeli'îne. Kî nekeve zikî de bes ema ziman tehm bike. Şêrbûna wê an şor e. Belê. Na naşke, rojî naşke. Belê. Û li ser wexta ku mirov ji xew dirabe bêhna devê yekî jî gelekî xerab e. Wextî ku yek diranê xwe bişoyê bi firçe û mecûnê ew mecûna hanakê kî nekeve qirkayekî de ew çawa ye? Rojî naşkîne. Dam dam nebeli'and nexwarî rojî naşkîne. Belê. Ku meselen gî em di rojiyê de em fitar bibim û piştî ez bê tamam adî ye ez ê piştî rojiyê ez ê rojî bigirim. Yanî di meha xêrê de ez rojî negirim. Qasdî te heger insan yanî qasden rojî xwe bişkîne? Rast e qesaden rojiya xwe bişkîne û bêje de tamam ez ê dûv re rojî bigirim piştî Remezanê. Taban gotinê ulema du gotinan hene. Yek ji wan dibêjin lazim qedayê xwe bîne û pirtirî ulema cumhur ulema icma kirine eno kesî rojê de Remezan de rojê xwe emden qasden rojê xwe bişkîne piştî rojê tine ne dikare kefara bide û ne dikare rojê xwe jî bigire çimkî ew îbadet e li rojê ge tene ye. Yanî bes muhîm Remezan de. Fe îstî wî de dimîne emanetek ji wî re dimîne heta rojê qiyametê. Fe dikaribe çiqas dikaribe tewbe bike û sedeqa berwesîte bide ema rojê neye girtin heger emden qasden rojê xwe şikand fe rojê berwe neye girtin. Kerem ke. Rast e spas. Li ser meselen gelek xortê me paşama jî di va telefona de li va eflamê kedî dimeyzînin li adeta sirriye cema heye. Kî ew adeta hanakê bes çê bike di nava şevê de hel rojiya wî jî qebîr bê? Ewna guneheke bi rastî guneheke gelek mezin e adetî sirrî guneheke gelekî mezin e û gelekî zarar e ji bo laş û canê te û mêjê te re jî bi rastî. Heger li rojê de be bi ro be ro de be û ade sirriyê bike qasden rojê wî dişke û lazim piştî rojê we roje bîne. Baş e heger wayê meqsedê te belê rojê wî dişke û lazim we roje bîne. Belê. Li zanin di meha rojiyê de. Li ser jin û mêr qedexeyekî icma bibe û zilam bi jina xwe re xew bike. Belê berî azana belê. Go ew zilama go bi jina xwe re xew kir berî azanî mexribê nava rojê de di meha Remezanê de. Ewa her duha çawa ye? Herdek herdek heger mêr û jin bi hev re xew bikirin û hew bi rojî bûn meselen heger bi razîbûnî jin e û mêr e ve derece wan sê tişt hene. Taban gunehekê gelekî mezin e bi rastî. Yek tişt etq û reqebe yanî kesekê ebd azad bike. Noka ebd nemane bes Efrîqya hene dikarin bi rastî ebda bikirin û azad wan azad bikin. Ev jî dikarin bikin. Heger nikarin wila bikin 60 rojî rojê bigirin. Dimha rojê bigirin. Her dik. Taban ulema yani Şafiiye û Henabîle dibêjin inu tiştek li ser jine tune ama li ser mêr heye. Wana ulema gotin belê ser jin û mêr heger jin razî ye û mêr razî ye her dik kefare didin ji bo jin jî ji gomana derkeve. Fe it'am sittîne miskîne. 60 kesî miskîn belengaz xwarin her roj didine wana. Her roj xwarineke her roj xwarineke didine wana. Eva heger nikaribe etq û reqebe keseke ebd azad bikin, heger nikaribûn bilanî di meha rojê bigirin, heger nikaribûn 60 kese miskîn xwarinî wan bidin û ne besana. Heger rojê girtin du meha ew rojî wan işkandî jî lazim bigirin. Ey yani şêst û yani du meha û rojeke ey işkandî cemhûr ulema çûne ser we gotine. Belê kerem ke. Belê spas xoş. Meselen kî jin daimen di mitbexê de xwarinê çêdikê ji bigî milet ev ê malê em yani her malek jî ele jinik di mitbexê de ye xwarinê çêdikê ji malbatê hemî re. Mesela ku ew jina bêhna xwarinê bikê û bêhna vê xwarinê bikê ew çawa ye? Na naşkîne rojî naşkîne. Bêhna xwarinê naşkîne û Na. ew me Kurda xortê me rabin sixêfa xebera lev dikin ev bê xwişka te ev bê diya te yani te'n bi ensaba dibê û bi rojî ne jî. Ew çawa ye? Belê. Rojî wan naşke kesî xebera sixêfa ji hev re bêjin rojî wan naşke eme ecrê rojê ji wan derre. Ecr kêm dike. Em rojî naşke. Kerem ke. Belê. Rastî gelekî ez dikevime weşana de jî gelek xortê me ê Kurda bî ê ser yani em bê tehdîd nav Ereba de jî çêdibe. Gî got kê xwe bixê zilamek bî xwe bibînê wê rabê kufrîkê bikê wê bêjê Xwedê Teala û xebera bikê bi aliyê Xwedê û pêxember û dînê Allah Ezze we Cel de. Û dî de meha rojiyê de Aha. Belê. Ew Ava mesela nebes ava nebes roj wî dike. Ava ji İslam derdikeve. Yani nebes roj ava xelas ji İslam derket. Û rojê li ser Müslümana tene ferz e. Fa xelas ne rojê ma û ne İslam ji wî re ma. Ava derket ji İslam hemî derket. Çû. Şu axirî dunya. Kerem ke. Mesela go wanakê gî yani şehadeta xwe necedidandin dîsa şehadebûn nedan û rojî girtin her ew rojiya qebîl pê yan vê dîsa şehadebûna xwe bidê derbasî olay bê û rojî bide. Lazim şehadetê xwe bîne. Dam bi gotinî la ilahe illallah kufr kir ve gotine vegereya. Û heger tewbe nekir tewbe wî şehade ye. Baş e? Fa lazim şehadetê xwe bîne. Heger alenen kufr kiriye alenen lazim şehadetê xwe bîne. Bêje cemaet ez vegerim İslam wî gotinî kufr gotiye alenen eşkarî û eşkarî û alen şî bije û tibyan. Lazim tibyan bike cemaet ez tûbûm û şehadetê xwe manî eşhedû en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah û tebri'e bike ji kufr û şirkî wî gotî. Piştî wê jîn wî dibe li wî dibe helal. Heger şehadetê xwe nanî tabeke nasuh nekir rastî jîn wî jî li wî heram e. Kerem ke. Li ser însanê ew mirovê dev ji mêjê berdaye tark sala dibêjinê de yani li mêja xwe nakê taetê de nakê ew çawa bînê seyda? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem got العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن ترك. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Yani ev sozê nêv me û muşrika da nivêje kî bihêle di kufre. Fa kesî nivêj nakin û rojê dikin xebirçî dikine bi rastî. Kerem ke. Ew mesela gelek mirov hene li mêj nakin lê te dî meha Remezanê wê ê di meha Remezanê de wê tenê li mêj bikin û rojî bigirin. Piştî Remezan xelas dibe mêj Xwedê ji wan razî be, Xwedê ji wan razî be xêr wan de heye û hez dikim berdewamî bikim bi rastî çimkî nabe Remezan natiye ji bo em îbadetî Remezan tene bikin. Em naxwazin bibin ji ubed Remezan, em dixwazin bibin ji ubed e Remezan ferz kirî bi rastî yanî Allah subhanehu ve teala. Fewila bi rastî û em nabêjin ew kesa munafiq in, çi nabe bil'ekis em dijin xêr wan de heye Xwedê ji wan razî be hez dikin nêzîk Allah subhanehu ve teala bin. Em çi nabe bes Remezan de em îbadetî Allah bikin û 11 mehe em li ser rêyê şeytan bin. Belê. Xetab yek pirs. Belê. Ana yekî ne misilman be. Hevalkî me heye ne misilman e. Bes wilo çawa ji te re bêjim yanî ew dibêje her meselen yanî dengê Qur'anê wana tê kela derî dikeve qirika wî de bes tê a dawî şehada xwe nayîne. Ev çi mesele ye? Yanî eva çi hukm lê dikeve ya? No. Dam şehadê xwe nanî hukm zahirî ya pîra Na min. te ji min fêm Dam nekir ino dibêje kela dilî dikeve qirika min de ê ez jêr bêm her ji xwe bibim misilman madam te qebûl dike dibê na ê mesela wî ne xilû be tirsî yanî ji hawdora xwe ditirse. Tedî giş îzdîna wilo mesela. Lazim şehadê xwe wîne heta li beynî xwe û nefsê xwe bi rastî ji bona Allah subhanehu ve teala heger eşkerî nekir eva yanî beynî wî Allah subhanehu bes lazim xwe ji we agire biparêze û xwe jê derxîne. Yani Allah dibêje qû enfusukum ve ehlîkum nara yani xwe paristinî xwe bikin û paristinî xelkê xwe bikin ji agire. Yani la yadurrukum men dalla iza ihtedeytum fe insan bi rastî ji bona xwe bike fe beynî xwe û Allah bila bike piştî we alem bike. Rastî sualeke xweş. Denga te de wayî de ji xwe re wayî şêx. Musliman e, dilê xwe da Musliman e û bi ser re got Musliman e fe ana wacibat û ferzî İslam li wî kesî çêdibe wekî rojê wekî nivêj wekî yanî meselî İslamî bi rastî li ser wa kesa çêdibe. Heta eger elen nekiribe çiqasî re hene xelk elen nekirine eşkarî negotî ez Musliman im bes tu dibînî bi sir nehanî yanî rojê digirin û nivêje dikin. Zanîn çawa dam bûyî Musliman e xelas hukmî wî kesî Musliman e heta eger eşkerî nekiriye. Ew jî rojê jî serî ferz e. Wa dengê te dirê ja serê xwe Xwedê ji wî razî be. Serê xwe hejîne bes newêre biştexil dibe bes bera kes dengê min nas neke. Xeyr, la be. Êwa saet xweş. Rastî li ser vê pirsa pîrraman gelek spas xweş. Mesela Seyda guyê ana mirovek dilê wî ser İslamê şêrîn bû, kêfxweş bû li ser İslamê û mihebeta Allah Ezze ve Cel kete dilê wî de û İslama xwe kir. Lê tirs ji malbatê hebû, ji miletê wî nakê, ji qewmê wî nakê hebî ku îlana İslama xwe nekir û tewbeta kufrê nekir û ne yanî nehate beynandin ew hukmê wî çi ye? Nanî tafsîl vedere heye bi rastî. Heger mesela insanek heye dilê xwe da Musliman e bes derva na Musliman e. Taban çi nabe merî Musliman şirka şî bike. Heger bila bijin keseke ji olî olege olege wesenî ye, dîneke wesenî ye. Baş e? Alî û hemî wesenî ne. Hew tene bûyî Musliman e bes hew nare îdî wan, nare dejnî wan, rojî wan nagire. Adetî wan wesenî wan nake bes nav malbatê xwe dije. Heger wî dilê xwe de gotî Musliman e eva beynî wî Allah subhanehu ve teala. Ema zahiriyen li ceme eşkerî ew kesa ne Musliman e hetanî tibyan bike. Yani eger filan kes got wala kêfê min ji İslam re tê wana telmîh kir ino Musliman e na Musliman e nabe. Ez tiştekî wazih dixwazim dîn İslam wazih e. Bêje ez Musliman im baş e bes ez nikarim elem bikim. Bes hukm wî kafir e hetanî derxîne ew kufre û tebrîe bike. Wala ez cemaet ez Musliman im bes ez nikarim bijim ez Musliman im ji ber ehlê xwe. Ve derê heger mir em nêv qebrî û meqeberî yan tirbî yan goristanî Musliman em wî bidefnîne. Bes heger mir û Musliman e û negotî kesî ye em nizanin bi rastî. Çimkî ilmul geyb cem me tune. Destilmêjê wextê ku em çine mesela em herine mizgeftê em destilmêj bigirin em di hazirkirinê de. Em madmada û istinşaq çêdikin ew ava ku dikeve bêhvilê de. Ew hel ew ava yanî rojiya me dişkê an li ser rîna çika xwe dimînin ser rojiya xwe dimînin. Na pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ser madmada û istinşaq. Madmada yanî ew av ava dikeve dev û Ava istinşaq werdin. Belê gava gava av dikeve li pozî me ro. Taban yanî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got yanî teblîxa pê bikin baş e yanî baş ave bikişînin ille tene gava tu bi rojî bî yanî wila meke. Heger eger bi qesd be û têkeve dev wî belê rojî wî dişke heger ne qesd be yanî naesêre. Yani lazim madmada bike. Bes na gelek neke yani gelek ave nekişîne ji bo rojî xwe neşkê. Belê Belê. kerem ke. Li ser meha Remezanê ku ez rabim xeslî cenabet bikim û serê xwe bişom ez bi rojî me. Ew rojiya min dişkê an ez hîna ser çika xwe dimênim ser ehdê xwe dimênim. Heger mesela bilan bijin kesek cenab yani cenebe serî hatibû bilan bijin saet se sibe saet se nîvî şive nîvî şive yani ji xew rabû cenabe ye. Baş e. Û xew kir. Serî xwe neşişt. Xew kir û saet şeş rabû û dinya rojî ye naka xelas. Fe vedere tiştek naesêre li ser rojê wî rabe serî xwe bişo mişkilet tune. Rast e. Mesela em xort gelekî xort mesela gelekî nebijinin hîna sinet nekemilandin. Belê. Ola xwe ke tekmîl nekirine. Em gelek jê xort goy em ji xew dirabin em dibînin yanî em helimîne. Ew adetî genî mer çêbûye û em di xew de ne. Me hay ji xwe nîne. Na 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 adetî na na adetî genî ye. Eva tişteke yanî bê hemdî te ye. Zanî te ew tişta nekiriye ne dixwaziya te ye. Zanî ne qesdê te ye. Tu gava tu xew bûyî tişteke bê qesd çêbûye û ew cenaba bi te re çêbûye fe tişteke ne bi destî te ye. Tiştî ne bi destî te Allah subhanahu wa teala te muhasebe nake ser tişteke ne bi destî te. Fe tiştek çêbûye bê îrade dî te fe normal e ew tişta zanî çawa. Fe tiştek ser te tune û rojê xwe te berdewamî bikiye. Heta heger saet 12 be nîvî ro baş e û dinya rojî ye. Heger te xew kir nîv saeteke tu rabûyî te dît cenabe Bin em bi rojî ne em dibê em ê rabin xwe bizabitênin çine îş kin em ê xebitin em dirabin etrê istemilênin em herine nav malbata xwe em dirajine etrê û sîwak ew çawa çawa ye. Siwak na siwak heger ne nekebe tê de ne muftir e. Û etir jî bên yanî bên jî ne muftir e. Na esîr e. Gelek etra hene seyda enwaê kuhûlî tê de ne. Yanî weke em bêjin spîrto ew spîrto jî kuhûlî tê. Ew etra jî Belê bes ulema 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 ser we eştegelîne yanî gotin naşkîne rojî. Yanî çimkî kuhûl dikeve li we dere difire gava te têkî ser xwe. Tu naxiye. Erê tê ser tu dikî ser canê xwe û çekê xwe ma te. Eyo bes ne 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 muftir ne muftirat e. Na fetirî. Û heta heta meselen hinek ji wan werê tedî carna yek teqeyê opêr çê dibe la şiûriyen ya meselen bêjin xwîn ji devî wî wana tê ji wan werê diftirin na ew jî heger la yanî bê îradatê çêbû normal e. Ne yani gelek tiştana hene ez ê wê jî ênim rastî gelekî yanî em di jiyana xwe de di vê meha xêrê de em gelekî şaş dibin. Meselen gelek caran em di nav hevalê xwe, dostê xwe de, malbata xwe de, nav biran û xwişkê xwe de em dirûnin, em qala xelkê dikin. Yanî em bêjin em behsî filan kes dikin wela qîza filan kes wisa kir, wela kurê filan kes wilo bû. Kal vî hevalê me meyzin em ser milet û xelkê jî diaxivin. Ev jî pirsgirêk e. Xîbe xîbe û nemîme yanî pişt gotin û nemîme. Erê ew xîbet û nemîmê ye. Ya Belê. ma insanê nemam çi bike valayî bira. Na meqsed çi ye? Meqsed ev gotina rojî dişkîne yan naşkîne? Taban xîme û nemîme yanî rojî naşkîne eme roj ecrî ecrî rojê dişkîne. Ê rojî naşke eme ecrî we gelekî kêm dibe. Gava tu behsê xelkê dikî û bêbextî ser wan dikî û pişt gotin jî dibijî nemîme û xîbe. Zanîn çawa? Fe ev jî bi rastî hesenatê rojî te dibe. Ev ê tu rojî ye tu birçî dimînî bes bê hesenat. Kerem ke. Bes rojî naşke. Rojî naşke. Bavê Kerem Xetab ke saet xweş û insanê rojî bû fitnê bike bihêl di do li hev xin ji bo fitna wî ew çawa ye? Rojî ferz e ema ecrî rojî ji wî re namîne. Ah tamam saet xweş. Li ser carna jî însan wextî ku îş bê nav xelkê xwe de bê derkeve derve carna bêhemdî yek xwarinê dixwe dirajê. Qedehek av bi ser xwe de dike û yanî bêhemdî ye ev tiştana û hejê tune ye. Ew Bêhemdî dam bê qasda bêhemdî yek xwe heta heger insan têr be bêhemdî û fi'len ji bîr bikiriye sehwen ji bîr kiriye rojî xwe lazim berdewamî bike û rojî xwe naşke ev Xwedê subhane we teala xwarin dawî ye em rojî wî naşke rojî lazim berdewamî bike. Belê kerem ke. Belê spas xweş. Rastî li ser vê rojiya hanakiyê gelek mirovê me rojî çawa fehm kirine rojiya gora bin miselselekî behsên bê. Wala we miselselê Tirkî heye, miselselekî ailîye Sûrî ye an bêjine Ramz Mecnûn resmî ew yê Misrî ye. Yanî vê heyva hanakê heyva miselselata û strana û va tiştana birine. Tu ware çi dibêjî mamosta? Wellahî temsîl û miselselat ew tiştana bi rastî rojê de insan temaşe bike ecrî rojê kêm dike ema rojê naşkîne û stran jî ecrî rojê kêm dike. Çimkî her ziyad insan îbadetê Allah subhanahu wa teala ziyad ziyad guhdarî Quran bike, Quran bixwîne, subhanallah welhamdulillah zikrê Allah subhanahu wa teala bike, fev ecrî rojê wî ziyad dike, xasan eger xalis be ji bo Allah subhanahu wa teala roja wî. Fe heger rojê wî ne ji bûna Allah be bes ji ewama be yanî tiştekî normal e ecir te ne te zanîn çawa û heger strana guhdar bike ecrî wî ziyad kêm dibe yanî wek însaneke birçî dimîne bi rastî fe heyfe te îro însaneke texerûcî te bi rojî girtiye te xetî û birçî kiriye ji bûna Allah subhanahu wa teala û tiştê xweş û şîrîn te mehrûm kiriye ji bûna Allah subhanahu wa teala ser te razî be fe guhdarî strana meke û muzîk meke çimkî ev tişta bi xwe heram e rojê de ne rojê de heram e bi rastî. Fe û ecrî rojî te kêm dike ema rojî te naşkîne. Kerem ke. Rastî mamosta Deqakê te got bîska di te got ino rojî wî ji bo ewama ma qey insan di dinyê de heye yanî ji bo xelkê rojî digire ya ji tirsa mar yanî Na ame çi ye nanî rojî ser derece hene. Yek hene ino yalla rojî ez digirim û normal e. Yanî wek xelk rojê digire. Eva yek û di di heye dibêjin ez rojê digirim ji bo ez dûrî şehwet herim. Û se heye ji bûna Allah subhanahu wa teala û razîbûnî Allah fe ev se tiştana ev se dereca merhelê wan muxtelîf e zanîn çawa. Fe î baştirî wana reqemî se ye î ji bûna Allah subhanahu wa teala rojê digire îmanen we ihtisaben ji bûna Allah subhanahu wa teala. Ê dû razîbûna Allah çimkî eva ferz e Allah ser min ferz kiriye ne ji bo xwe zeîf bike ne ji bo dûrî şehwet here na ji bona Allah subhanahu wa teala ferz kiriye ey îmanen û mu'teqîden ev tişta ji Allah subhanahu wa teala hatiye ne rojê digire wela çimkî bav û dayikê min rojê digire na çimkî îman e ji dîn e eva se merhele hene belê kerem kin. Cezakallah xeyr. Ve iyyakum. Belê spas xweş. Pirsek em heye ew pirsana di bersiv jê tê re xwestin. Belê. Li ser qîzê me vî heyamî kî ku xwe mikyaj dikin ew qîzana ku xwe mikyaj dike û pê derkeve derve û ew qîzana ku di malê de dimêne kî xwe mikyaj bike yanî di bersivin. Teyib. Hani heger heger keçek meselen mal da be meselen mikyacê xwe têke û utr wana û tiştê xwe yanî xwe şîrîn bike ji bûna xwe malê xwe da fe teb'en ev tişta ne rojî we dişkîne û ne ecrî rojî we jî eslan kêm dike. Heger ji bûna xwe ji bûna mêrê xwe ji bûna xwe nefsê xwe yanî zanî çawa jin hez dikin li xwe gelek temaşe bikin zanî çawa ne wekî zilam in zilam ji xew radibin nizanin rast e çep e li ku derê ne. Fe subhanallah subhanahu teala jin xuluqandine hez dikin wa tişta nazîk in yanî meşairî wana hene ne wekî zilam in zilam kevir in me'lesef. Fe ji bo ne xwe bike ew tişta ne heram e malê xwe da bes heger derkeve derva û zînetê xwe pîşeya xelkê bike û make upê xwe pîşeya xelkê bike ev teb'an ji rojî we kêm dike ema rojî dişkîne na naşkîne rojî we bes ecrî rojî we kêm dike. Kerem ke. Ey Xetab ana hinek hene bi rastî sala çûm wan dî tu dî Belê. yanî Kurd in dostê min û yanî tu dî Kurdê Misilman in lo ya Belê. dî rojî girt û piştî diftirî diçû qumarê lîst ev çawa çêbûye? Yani Wala guneheke guneheke gelekî mezin bi rastî qumar heta insan rojiyê bigire ê heta efan qumara bilîze insan hetanî zîna bike eva ne ya belê kerem. Ez dam çi ye no yani çawa rojî digirt Ed mesela xwarin belê. li malê çê nedikir digo mesela biha ye. Diçû camiyê dixwar, ji camiyê derdiket diçû bi qumarê lîst. Em bêjin yanî ew perê xwe ji devêla nexwe diçû dixist qumarê dû li camiyê dixwar. Ê yanî xerîb lo. Wallahi ev tişta guneheke gelekî mezin e bi rastî û însanî mu'min muslimî heqîqî wila nake. Bes kesî nîfaq dilê wî de wila dikin. Zanîn çawa? Çawa însan rojiyê digire û çawa însan dû razîbûnê Allah here û çawa here qumar bilîze. Û ji muherrematî mezinî mezin e qumar. Çawa? Teyib Ebu Ubeyde xelas kin pirs? Belê rast e. Li ser camêrek heye ew jî hevalekî min e. Hevalek xwe keçik heye. Qîz e ew nakê. Belê. Xort û qîz dibê tiştek navberî me de nîne lê ema heval dosta min e wek em bêjin best friend. Di nava di rojê de ew xort bi rojî ye qîz bi rojî ye û pev re diaxivin. Belê. Eva el-işq el-memnû'e çi ye eva? Teyib rojê de be yan ne rojê de be. Çê nabe kur bi keça re biştexile. Çê nabe kur keça re biştexile. Yanî hurmetê we male heye, rêzbûnê we male heye. Çima tu keçê xelkê re diştexilî? Rojî ye ne rojî ye? Taban tu bi we re biştexilî rojî te naşke ema ecrê rojî te dişke. Ecir namîne. Tî yan tî, keça yan kur re. Fel-asl insan bi rastî dûrî we tişta here hetanî şeytan nekeve nêv wana de û ne tişta yanî ziyad kûr nekin. Fe rojî de be yan ne rojî de be çê nabe kesî misliman bi rastî keçî û jinî xelkê re biştexilin ne jin û keçî xelkê çê nabe bi kurî misliman re biştexilin ne wan bifetnînin jî. Fe rêz û hurmet ji malê xelkê re bigirin û hurmetê xelkê bi rêz bikin çimkî ev keça mezin bûye yanî bi westayî mezin bûye zanî bi êstirgê dayik û bav mezin bûye fe keçê xelkê xera nekin û dilê wan neşkîn heger bi rastî tu ji wê hez dikî here malê bavê we û bêje filan ez keçê te ez dixwazim ser sunnetê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heger bi rastî tu hez dikî Yanî em bêjin însanekî nexweş e derziya li ser derziya dimînê derziya edelî ye. Ema ew derziya ne muxezî ye û enwaê muxezî tê de nîne. Derzî yanî bes ino ne muxezî be. Na na ne muxezî. Ew di Derzî edel de ne ye. derzî derzî ne muxezî derzî ne muxezî rojê naşkîne. Derzî muxezî rojê dişkîne. Û derziya muxezî yanî ew nakê Dişkîne. rojê Belê dişkîne. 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 Mesela gelek nexweş însanê nexweş di vê heya me de hene ser qetra dimînin ser derziya dimînin wekî ku qetreke çav li cemê hebe an guh ew çawa ye mamosta? Qetrî çav qetrî qetrî çav qetrî çav naşkîne. Qetrî guh li gel henebîla naşkîne. Taban taban ulema muxtelif in ser va gotina. Heye ulema dibêjin dişke qetrî guh û heyna ulema dibêjin naşke. Û ez bi rastî ke keseke hembelî me ser mezhebê hembeliye derim li cem me naşke li cem hembeliya naşke. Belê naşke yanî ve dere me ez bi rastî Ê guh û naşke. çav naşkê lê ema ku yek li Ê pêvlê ê çav ê çav naşke ê guh naşke ama ê poz û dev dişke. Yanî di poz de wextî ku yek qetrakê diberdî pozê xwe ew Belê naçikê. dişke. Belê. Xelk Eger nemey dişke eger aşîtî dişke. xelk nemey aşîtî hene poz nas nakin xeyra xerbî em bê bêhvil. Belê. Ya, li ser Bêje. ku însanekî meselen wextî ku em qetrê berdine bêhvilê ew rojî dişkênê. Teyib Belê. mamosta ku ew bêhvila min an devê min xwîn cê bara. Ew çawa ye kî xwîn ji nav devê min derkeve an ji bêvila min derkevî? Xwîn ji devî te yan pozî te derkeve rewrin rojê naşke illa wî çi kir illa heger emden wî vexwar. Arê meselen li nav hemberî di xort meselen na te ji xorta bertide. Mes jin û mêr mamosta kî ku xew kirin û cenabet xew razan yanî Belê. piştî mexrebê icma Belê. nav hemberî di mêra de çêbû jin û mêr razan yanî Belê. piştî mexrebê icma Belê. nav hemberî di mêra de çêbû jin û mêr in Belê. û xew kirin piştî ezana fecrê ji xew rabûn. Roja wa dişkê Tişt an tabii. Na. Naşkê. Dam berî fecir cîma bûye û xew kirin û piştî fecir rabûn rojî naşkê. Çima rojî wan bişkê. Rabin serê xwe bişon xelas. Û mirovê meselen kî destî wî birîndar e. Ew birîna hana kê xwîn jê bibarî. Naşkê. Yani birîna heko li hêlekê û lê kir rîxa çêlekî. Naşkê. Belê spas. Pirsa talî dawî ji der bikim me camê ra jî aciz kir. Na kerem kir alo xweş e. Îro em hemî zanin dibê le herec di olê de heye em herec nakin lê îro ev jin dikarin bêjin nexweşbînek bi war heye her mehê heyd tê wana kî. Na tiştê normal e gel jina yani meselê heyd mihîne mihîne bi kurdî dibêjin mihîne tiştekî normal e li gel jina zanîn çawa belê. Û meselen gî heyd hat bê bi rojî bigirê lê ema Na. Got rojî girt dikare dû de piştî rojiyê roja Heger rojî negirt. Heger rojî negirt. Na heger yani طبعا جبتها يعني مهينة يعني جني أو عادة بانا چی دبه دورة و شهرية. نفساء نفساء چیه نفساء أو جني زاروكا نهدين زانين چاوا فأو چه روجا نکارن هونا چه بکن روجه بگرن و يعني کسی حيط جوان هاي هاوشي نکارن روجه بگرن بس چه پشتی روجه خلاص به يعني پشتی روجه خلاص به دکارن أو روجي لوان درباس بوي روجه قضا بينن أما نویج نلازم نویج قضا بينن بس روجه چه روجه لازم بينن أما نویج نا أفشي يعني رحمت لجوانارا. بله مامۆستا و گاوا وڵۆیە گۆ درۆژیە دە نەگرن و پشتی ڕۆژیە قەزای ڕۆژیە خۆ بگرن هەل خێرا وێناکێ نەفسان مەها خێرێ دمێنێ ئان؟ طبعا طبعا طبعا.